Em hinkî jî behsa tenduristiya çavan bikin. Lewra taybet weke tansiyonê çavan tê zanîn, glokom navê wê ku wiha di lîteratura nexweşeyan de ye. Îja ji bo vê yekê gava ku ev glokom di çavan de çêbû lazim e ku tedawiya wê bê kirin. Ger tedawî neyê kirin yan jî ger li çav neyê pirsîn dibe ku ev zirar gelekî mezintir bibe di çavan de. Îja ji bo vê yekê pispor li ser çareyên wê û her wiha li ser çareyên ku meriv li çavê xwe baş binêre çi hene ew niha di nûçeya me de ne. Tansiyona çavan, di tipê de navê wê glokom e. Nîşaneyên vê nexweşiyê tune ne lê heke neyê tedawîkirin dibe ku çavan kor jî bike. Lê belê sedî notî ya tansiyona ya goşê wê vekiriye viya nîşanekî wî tune mixabîn. Pispor dibêjin herî zêde kesên ku nexweşiyên wan ên kronîk hebe bi nexweşiya tansiyona çavan dikevin. Yê ku nexweşîna şekir bi wan re hebe, yê ku mîgren bi wan re hebe, yê miyop, hîpermetrop, asîgmat bi wan re hebe, yê ku nexweşînê dinêka yê sîstemîk bi wan re hebin ku li çavê wan ketibe, di vana de tansiyona çava çêve lê xeynî viya jî genetîk e yanî. Ji bo teşhîs û tedawiya vê nexweşiyê kontrolên rûtîn gelek girîng e. Yê ku di malbata wan de tansiyona çava heye, emrê wî seriya çilî de ye, yê ku mîgren bi wan re heye, hîpermetrop, miyop, asîgmat, ê ku diyabet bi wan re heve, hewce ye vana salê carkê herin tansiyona xwe yê çava bipîvin ba doxtorê xwe yê çava. Li gorî ast û rewşa nexweşiyê tedawiya glokomê mimkûn e. Em dilopa didin van nexweşê me ku bi dilopa ku em tansiyona çava bikin binê kontrolê em berdewam bidikin van dilopê xwe lê belê em nekin binê kontrolê ya lazer ku lazer jî çareserî çênebû emeliyatê. Ji bo tenduristiya çavan kesên ku di bin çilî de divê sê salan carekê biçin tixtorên çavan û çavên xwe kontrol bikin.